Prensîba nozdan, Bikaranîna xerabiyê ji bo armancên baş. Em dikarin bawer bin ku Xwedê jî dikare xencî şixulên Şeytan li dinyayê der de gereke em xerabiyê bikin seba xwastina wî bikin. Weqfên ku em pê dijîn di beşa nihan de boriyê pêncemîn de tê dîtin. Çar trompetên pêşîn li ser hilweşandina laşî sekinîn bilûra din dê me ji erdê bigihîne ezmanan, em dikevin pîvaneke ku em dikarin jê re bibêjin hêzên giyanî. Me hêzên madî yên erdê wêran Ker dît, lê em herin ser hêzên giyanî. Hingê milyaketê pêncemîn deng da û min stêrkek dît. Em nizanin stêrk kî ye, hin kesan bawer kir ku ew şeytan e. Hin kes bawer dikin ku ew yek ji cinên hêzdar ên şeytan e, lê tiştê ku Yuhenne dît wiha dibêje, Pişt re min dît ku stêrkek ji ezmên ket ser rûyê erdê û mifteya çala bêbinî jê re hate dayîn. Eşkere ye ku zimanê me yê mecazî heye û em bi rastî nizanin wataya van tiştan çi ye. Ji bilî ku ev der cihê xirabiyê ye û bînîn bîra xwe ku şeytan xwedî hêza hewayê ye û hemû van daran lê em jî nizanin ku di bin destê Xwedê de cin hene. Paşê kaniya çolê vekir û ji bîrê dûman weke dûmana atûnekî mezin ji bîrê bilind bû, ji ber dûmana bîrê roj û bingeha tarîbûnê bû. Sêyemîn ji dûmanê Kul derketin ser rûyê erdê, eşkere ye ku em ber bi asteka pir kûr ya sembolîzmê ve diçin. Û ji dûmanê kulî derketin ser rûyê erdê û wek desthilatdariya dûpişkên dinyayê jî ji wan re hate dayîn û jê re hate gotin ku zirarê nede giyayê erdê. Ev Pergaleke nû, Pergaleke nû ye ji ber ku giyayê erdê berî wêran bû. Ne tiştek kesk ne jî darek lê tenê merivên ku mohra Xwedê li ser eniya wan tune ye. Bi gotinek din ez behsa kesên ne rizgar dikim yên ku Xwedan red kirin Û destûr hate dayîn ku wan nekuje. Û ev ecêb e, belê dê pênc mehan îşkence li wan bê kirin, sedemek heye ku em wiya rast nabînin, bi îhtîmaleke mezin ev pênc meh in bêwij in û ne wateya ku meriv li nîşanên din ên demê binihire. Ezabê wê wek ezabê dûpişk e, gava ku mirov bixapîne. Ra fêmkirina sembolîzmê pir dijwar e, ji bilî ku em dikarin bi teqez encam bidin ku ev bê guman êrişek şeytanî ye ku mîna wê berê li ser rûyê erdê Çê nebûe, ev êrişekî şeytanî ye. Piraniya kesên ku li ser vê axaftinê lêkolîn kirine nizanin ku ew dikare çiqas rast be. Bêguman em hemî dikarin bipejirînin ku ev êrişeke û ev xirab e, şeytanî. Tişta balkêş di vê klîbê de ew e ku şeytan girêdayî ye. Em nizanin ku şeytan niha girêdayî ye û eger şeytan niha ne girêdayî be. Bifikirin çawa dibe ku rewş. Xwedê niha girêdanek bi şeytan re ye lê li vir di vê heyamê de ew hîn jî bi karanîna van Fîgurên şeytanî ve girêdayî ye ku mirovan mehkûm bike ji bo ku zirarê bide wan. Hema diyar e ku ew îşkenceyê li wan dike tenê ji bo ku bibînin ka ew çiqas dikare wan îşkence bike. Di peyvên em mehekî li wan bikin û her wiha mehekî jî em pênc mehan Çewisandin û êşa wan bikin. Xwedê. Dixebite lê ev ne ya ku ew dikin ya ku Xwedê ji van kesayetên şeytanî re got ev e, wan nekujin. Armanca şeytan çi ye? Armanca wî ew e ku her kesî bikuje. Da ku bêyî Îsa Mesîh bimirin, armanca wî ew e ku wê bêyî Mesîh cil û berga bike û Xwedê got, Na, lê ez ê te bi kar bînim da ku dadbar bikim, lê ez ê jî te bi kar bînim da ku dîsa dilovaniya xwe nîşan bidim. Ez dixwazim şanseke bidim mirovên herî girîng da ku ew sax bin, heger rû bi rûbûna çewsandinê be û êşê û êşê wê demê hêjayî wê ye ku ew li ser çokan biçe û tobe bike. Mixabin gelek ji van kesan tobe nekirin. Lê gelekan tobe kirin û di encamê de serî li Xudan dan, darizandin û êş. Em dibînin ku Xwedê li vir Şeytan bi kar tîne da ku bigihîje armancên xwe yên xilasiya herheyî ya ku em di Romayiyan de dibînin ev e, du heşt 28 ku wêneyeke ku di ci çi bibe, em dizanin ku ji bo wan ên ku ji Xwedê hez dikin û sax dibin her tişt ji bo qenciyê dixebite, Mebesta wî ew e ew bû. Lê eger hûn vegerin ser pirtûka destpêbûn di çêroka Yûsif de, dema ku birayên wî hatin û fikirîn ku Yûsif di tola wan ji wan hilde, ji ber ku wan kirine wî jî wî ji wan re got, Te ji min re xerabî xwest, lê Xudan ji bo min qencî xwest. Em çawa dikarin vê çêrokê vebêjin? Em tenê dikarin bêjin ku Xwedê Xweda ye. Ew e û li vir ew bi van dadbaran xerabiyê dike da ku Derfetek duyemîn bide mirovan ku ewle bibin, ji wî re bêje wan nekuje. Xwedê çima wiha got? Ji ber ku dixwazin bersîvê bidin ew êrîşên cinan bi kar tîne da ku bala wan bikişîne. Ev me ber bi pirsa refleks û bersîvê ve dibe. Digel ku diyar e ku ev di jiyana bawermendan de Rûdanek kêm e jî ev prensîb di jiyana Pawlusê şandî de bi çi awayî xuya dike? Ev klîpek tevlihev e lê em li vir pêwendiyê bibînin bi rastî ev cara yekem e ku ez vê pêwendiyê dibînim dema ku ez klîpê dixwînim. Ji ber ku ji bîr mekin ku Pawlus heta ezmanê sisiyan hate girtin Û ji wan re peyxemberên tirsnak hatin dayîn û ji ber ku tiştê ku wî dît ne asayî bû, Xwedê nexwest ku ez dereng bibim, ji ber vê yekê wî tiştek têkildar kir bi vê prensîbê, bixwîne du Korintî 12 17, û ji bo ku ez bi ayetên zêde bilind nebim, stêr, Tiriyek di bedenê de ji min re hat dayîn milyaketê şeytan ku min bişkîne. Em nizanin stirî çi ye, tiştê ku em dizanin ev e ku Xwedê me melek an jî qasidek bi kar aniye ji şeytan beşa 19 24 mirovek xirab wisa ku Paulus nefs Piçûk dimîne ji ber ku tiştê ku wî dît ew qas tirsonek tirsonek bû ku ceribandinek wisa lazim bû da ku wî bîne xwarê. Ev tiştek e ku her gav nayê serê kesek û dibe ku yek ta yek kêm be, bûyer di peymana nû de. Lê li vir jî ez dibînim ku Xwedê xerabiyê bi kar tîne Da ku bigihîje qenciyê. Ji ber ku ew milyaketê Şeytan e, xerab, Pawlos berdewam dike û dibêje ku Xwedê ev kir. Ji bo ku ranebim, min sê caran ji Xudan lava kir ku min berde, wî ji min re got, Kerema min. têra te dike, ji ber ku hêza min di qelsê de temam dibe. Ji ber vê yekê ez ê bi hemû şahiya qelsiya xwe pesnê xwe bidim da ku hêza Mesîh li ser min bimîne. Ji ber vê yekê ez ji bo xatirê Mesîh ji qelsê, heqaret, zehmetî û cefayên Mesîh Kêf kêfê distînim, çimkî gava ez qels bûm, hingê ez bi hêz im wekî ku me got ev bûyerek pir kêm e, bûyerek kêm e, lê ew prensîba ku em li vir di pirtûka Peyxema de dibînin diyar dike.